چەمبەرە ڕووناهی دەمەک و ڕووناهی لازر ئاگر دەنگ و ڕەنگ دگژنە هەر. هەر ساڵ di yekemîn hefteyê payîzê de Moskow bi festîvala çembera ronahiyê ve vedigere li navenda rakêşana ronahiyê. Li ser avahiyên sembolên Moskow vîdeo pêşaneyên rengarengên qeraset têne vekirin. Dîmenên niwaze yên çîrokwarî kolanên bajêr ronîdar dikin. Eniyên avahiyên sê şanoyên navdarên Moskow ya Bolşoy ya biçûk û ya lawan ji bo nîşandana tabloyên dibin panoramayekê tev. Ez bi zarakên xwe ve hatîme û gelek pê jî kêfxweş bûn. Dîmenên pir nawaze li bajêr hene, mûzîkeka xweş, pêşandanên fantastîk. Em matmayîn ji ber van, qey em ketîne cîhaneka cuda. Li ser rûyê avên kanala Berêkeşiyê şova serinçrakêş tê pêşandan. Ev şanoya multîmedyayî behsa dîroka endişeyên mirov dike ku têda rola karakterên sereke jî temaşevan bixwe dilîzin. Projeksiyonên ronahî û lazerê digel semayekî seyr a şirikên çeşmeyan tekel dibin û li ser avê û li hewayê dîmenên ecêb diafirînin. û di nava tarîtiyê şevê de ji temaşevanan re hestên bîrawar dibexşînin. Ev duyemîn car e beşdariyê divê vî dikim. Her car em hestên gelek bi coş pê jiyan dikin. Kêfa me gelek hatiye. Zarokê min jî pir pêş şabûn. Ez bi xwe jî zêdetir şabûm. Pir memnûnim. Ji bo nîşandana vîdeo pêşanî li ser rûyê avê ekraneke weke bavan hatiye çêkirin ku mîna pir e her du kenarên kanalê digijîne hev. Zêdetir ji dusûd pêncî çeşmeyên zibirok û yên tîk jî di nava avê de hatine bicîhkirin. Rêkera festîvalê dibêje ji bo avakirina vê tesîzê nêzî sed endazyar çend meh kar kirine. Qada pêşandanê cihekî vekirî ye. Lewma jî li vê derê ba gelekî dijwar e. Hesabkirina mercên ba û bahozê, kurahiya avê, bilindahî û hêz û leza agirbaziyê ji bo endazyaran gelekî zehmet bû. Lê dîsa jî di rewşeke asayî de xaniyên bajar di çend salan de têne avakirin. Lê endazyarên me ev avahîsazî di çend mehan de xelas kirine. Dem bi dem ji nîşkeva nêzî dusûd meşaleyên agirê ji nava avê bi hev re dipêşikin û ber bi ezmanê ve bilind dibin. û li hewayê ji ronahî û lazer û ji prîskên avê fîgurên ecêb peyda dibin. Ev dîmen gelekî cêwazin ku mirov nizane çawa hestê xwe jî bîne ser ziman. Her sal ji saladî xweştir têrek xistin û her sal em têne vir jî da ku kêfxweşiya xwe wergirin. Hevahengî mûzîk, ronahî û agir pir nawaze bûn. Festîvala Çembera Ronahiyê Moskowayê her werza payîzê têrek xistin û her sal hejmara beşdarên biyaniyên tîmên pîroteknîkî lê zêdetir dibin ku teknîkên xwe yên agirbazî pêşkeşişêniyên bajêr dikin. Piştî ev pêşanekî bê hempa ya bikaranîna av û agir û ronahiyê rêz digîje qonexekê herî bi kelecan. Yariya agirên kelejana temaşevanên digîne asta herî bilind. Festîvala Çembera Ronahiyê bi pêşanên xwe ve du rekordên Guinnessê jî şikandiye. Navê festîvalê dişaxên mezintirîn projeksiyona li ser rûyê avê û mezintirîn hejmara şevçirayan ku bi hev re têne pêxistin ketiye pirtûka rekordên cîhanê. Kamîşet Dadê, Rûdaw, Moskow.